Şingal 80 ji sedê wêran bûye. Li gorey xwesta awareyan divên vegerin cih û warên xwe, lê wêraniya Şingalê ew bêhêvî kirine û nebûna xizmetguzarî û nebûna çadir û xêvetan jî qeymoqamiya Şingalê tore kiriye ji her yek hikûmeta Iraqê û hikûmeta xwecihî ya Mosilê û parêzgeha Duhokê jî û toreya mezin a qeymoqamiya Şingalê ber bi Neteweyên Hevgirtî ketiye ku ew dibêje tu rengekî alîkariya Şingal û avakirina Şingalê nakin. Xwedê ne me bûce, ne bûca Bexda 2014 û 15 û 16 neda, ne hikûmeta a Mûsila a faşil harîkariya me dike û ne parêzgeha Duhok jî harî me dike bi rastî. Wekû ke xelkê wê derê jî ke me dawa kir ke bernameyekî bête danîn, avadankirin bête danîn, dolê tehalif bête kirin. Wekû mirişyalekî Şingal re bê tije Emara Şingal. Her çi parêzgeha Duhokê dibêje ya ku di şiyan de ji wan re hatiye kirin û rewşa darayî ya me wekiriye li hember hinek karan bêdeng bimînin û beşeke din jî ne karê parêzgeha Duhokê ye. Me hemî asankariyê di bo kirîn, ew tîmê tên diçine wê jî me asankarî di bo kirîn ku biçin evî şolî encam bidin. Evê babet girêdayî bi me ve. Wek ku dijî çimku tu zanî ew karta hişmet ya girêdaya pitir bi Wekî dibêjin Wezareta Koç û Koçberan li Bexda de. Wezareta Koç û Koçberên Iraqê jî xuya dike her awareke vegere cih û warê xwe, padaşt û alîkariyên madiyên herî baş jê re hene. Rênmayî hatîn taybet vegeriyanê ve nuke ew xudanê ew ê vedigerîtin ew hewlatiyê vedigerîte cihê xwe pêdivî muamelekê ew ev xwe jî vêt ev xwe hazir bî def me. Ev xwe biryarê bidet. Bêjtin ev ez ê vegerim. Çunkî da da navê wî ji databêza awaran veguhêzîne databêza vegeriyanê. Heta nike halet bi me bi me nehatîne bes. Li gorey amarên Qeymoqamiya Şingalê ta niha 10,000 xanûyên welatiyan wêran bûne û nêzî 60,000 welatî bê mal û cih in û alîkarî jî heyameke ji wan re nehatine kirin. Wezareta Koç û Koçberên Iraqê jî di rojên borî de hezar çadir û di plan de ye di hefteya dahatî de 4000 beşên azoqey rewaneyî qeza Şingal biket ji bo ku nekevin rewşeke xirab a mirovatî jî. Ji Dokê Xetab Omer rê NRT.